Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba Cewahirul Edeb mîn Xezainil Ereb 33. Nivîskar, muellif, Selîm Îbrahîm Sadir. Tercüme, werger, Abdulazîz Xetîb. El-Faslu Sabi'a Eşere fî Kitmani Sirrî. Beşa hevdeha hevdehê derheqê xefeşkerenekirinê de. Derheqê xefeşkerenekirinê de. Yanî mirov xefa kesê eşkere neke. Qale ehadul ulemai, Kema ennehu la xeyra fî aniyetin la tumsiku ma fîha, fekezalike la xeyre fî sadrin la yumsiku sirreh. Alimekê gotiye, Çawa ku firaxa şikestiya tişta di xwe de nagire bêxêr e, ew firaxa şikestiya ku tişta di xwe de nagire, ew singê ku xef xwe tê de nagirin nagirin jî bêxêr e. Ew sing û qelbê ku xef xwe li tê de nagirin, ew sing jî bêxêr e, ew însan însanik bêxêr e. Weqale ba'dul udebai, Inne umena'el esrari eqellu wucuden min umena'il emwal, we hifzel emwali eyseru min kitmanil esrar. Edîbekê gotiye, Yên emîn li ser xefa, kêmtir in ji yên emîn li ser mal û pera. Ew kesê ku ewlehiya ma lê bê li ser xefe, xefên ma, sirrên ma, ew kêmtir in ji ji yên emîn li ser mal û pera. Yanî ji mal û pera pêtir xelk xiyanetê, xiyaneta xefê dikine. Xefa mo ji xelkê re dibêjine. Welew ku malê mo biparêzin, perê mo biparêzin jî xefa mo naparêzin. Parastina mal û zêra hêsantir e ji parastina xefa. Parastina, muhafizekirina mal û zêra hêsantir e, rehettir e ji parastina xefa. Weqîle, Kitmanul esrarî yedullu ala cewahirir rîcal. Hatiye gotin, parastina xefa nîşana exlaqê mêran e. Însanê mêrxas û xwedan exlaq nîşana wî çi ye? Parastina xefa ye. Ew ê ku xefê hevalê xwe veşîre, ew însanek mêrxas e û exlaqê wî rind e. Ve fî Mensûril Hikem Qulûbul Uqelaî Husûlul Esrar, Di Mensûril Hikemê de nivîsiye, hûrî nivîsiye, Singên eqilmenda kelha xefane, Singên eqilmenda kelhên xefane, yanî sûrha xefane û rê nadin xefa û xefa bilav nakin. Weqale Cafer ibn Uthmane, Ya zellezî ewde'enî sirrehu, la tercu en tesme'ehu minnî, lem ucrihî qettu ala fikretî ke'ennehu lem yecri fî uzunî. Caferê kurê Usman gotiye, Ya ew kesê xefa xwe spartî me. Yanî emanetê min kirî, xefa xwe spartî me, hêvî neke ku tu ji devê min seh bikî wê. Hêvî neke ku tu wê ku tu wê ji devê min seh bikî. Ez qet wê nayînim li ser fikra xwe xwe jî. Ew ê bîra xwe jî nayînim. Nayînim li ser fikra xwe jî heç wekî guhê min ew seh nekirî. Ez hewqa wê ji bîr dikim û ez wê ti kesê ve parve nakim heç wekî guhê min ew seh nekirî. Weqale el-Ehnef ibn Qeys, Îza el-mer'u efşa sirrehu bilisanihi we lame aleyhi geyrehu fehuwe ehmequ. Îza daqa sadrul mer'i an sirri nefsihi fesadrul lezî yustewde'u sirru adyaqu. Ehnefê kurê Qeys gotiye, Dema ku mirovî xefa xwe bi devê xwe eşkere kir, yanî xefa xwe ji hevalê xwe re got, bi devê xwe eşkere kir xefa xwe, piştre gazind kir ji bo kifşkirina wê, Ew ehmeq e. Yanî ewî bi xwe eşkere kir, bêje hevalê xwe wê eşkere neke, vêca hevalê wî ew eşkere kir, ew vêca gazindê ji hevalê xwe bike, Ew ehmeq e. Dema singê te singê te bi xwe teng bê ji bo xefa te, singê hevalê te ji wê re hê tengtir e. Te nekurî tu li dilê xwe de singê xwe de bigirî, te faş kir, eşkere kir, singê hevalê te hê tengtir e ji xefa te re. وقال عمرو بن العاص إذا أفشيت سري إلى صديقي فأذاعه كان اللوم علي لا عليه لأني أنا كنت أولى بصيانته منه. Emrê kurê As gotiye, Eger ez xefa xwe ji hevalê xwe re bêjim û û ew wê eşkere bike, qusûr ya min e ne ya wî ye. Ez xefa xwe ji hevalê xwe re bêjim, vêca ew jî wê eşkere bike, ev qusîr dikeve terafê me, nakeve terafê wî. Çimkî parastina wê ji wî bêhtir heqê min bî. Parastina xefa min bi xwe ji hevalê min bêhtir heqê min bî û min ne parast, me îfşa kir, eşkere kir, vêca ewî ev vêca ez gazindê ji wî dikim. Ev ne tişt li cihê xwe de ye. وقال بعضهم في شخص لا يكتم السر أشبه الناس بالصدى إن تحدثه حديثا أعاده في الحال. Yekê derheqê mirovek xefneveşêr de got, yanî heqê derheqê zelamek xefneveşêr, yanî xefa naveşêrê de derheqê yek holî de got, weke şikeftê ye. Tu pêşberê wî biaxivî yê cih de deng bide. Wextê ku mû çaye pêşberî şikeftekê mû deng daye, ew deng wey xwe li mû difitile û veca hîn jî bilindtir bi eks û seda, eksê deng yanî deng ew dengê mû dike ew li mo vedigere, veca însanê xefne xefneveşêr weke şikefteya ti tiştekê pêş bo bêjî ew hê bilindtir wê eşkere dike, wê ji xelkê re dibêje. وقال أحد الشعراء كل علم ليس في القرطاس ضاع كل سر جاوز الاثنين شاع. Yekê derheq Şairekê gotiye, Ilmê ku nayê nivîsandin defterê de winda ye. Ew ilmê ku neyê qeydkirin defterê de an jî em bijî li kompûterê de, li bilgisayarê de neyê qeydkirin ew winda dibe. Çimku însan yanî mubtela ji bîrkirinê ye, însan muhtemel e ku ji bîr bike. Ilmê ku nayê nivîsandin defterê de winda ye, xefa ku ji diduya bibûre êdî eşkere ye. Ew xefa ji du mirova bûrî ew êdî eşkere ye, ew êdî ne xef e. Weqîle men hessene sirrehu emine darreh. Hatiye gotin, kesê ku xefa xwe veşêre yê emîn be, emîn be ji zerara wê. Kesê ku xefa xwe veşêre yê emîn be ji zerara wê xefê. Weqîle asberu nas men sebere ala kitmanî sirrihî felem yubdihî li sedîqih. Dîsa hatiye gotin, sebirkertirê însanan ew e ku ew ê ku sebrê li ser veşartina xefê bike û wê ji hevalê xwe re nebêje. Ev sebirkertirê, sebûrtirê însana ye. Ev ji hemî kesê sebra wî bêhtir e. Weqîle Es-sebru ala iltihabin-nar ehwenu mine's-sebri ala kitmanis-sirr. Dîsa hatiye gotin, sebir dîsa hatiye gotin, sebra li ser pêta agirî hêsantir e ji sebra li ser veşartina xefê. Weqale Qetadetu, In tekellemte fi'n-nehari fanzur men indeke we fi'l-leyli fexfid sewteke li'ella yetteli'a ehadun ala sirrîk. Qetade gotiye, navê alimkê ye Qetade, gotiye, Roj dema tu bipeyivî binêre ka kî li cem te ye. Şêv dema tu biştexilî jî dengê xwe nizm bike da weku kes bi xefa te nehesî. Ew xefa ew peyva ştexaliya te dibêjî deqena kes pê nehesî. Dena raculun min axera fekellemehu feqal, Leyse huna ehadun. Feqale min heqqi sirrî ettedanî. Yekê devê xwe bir ber guhê hevalê xwe da xefekê jê re bibêje. Zelamekê devê xwe bir ber guhê hevalê xwe da ku xefekê, peyivekê, ştexalîkê ya xef jê re bibêje. Hevalê wî got, Kes li dûra me nîne, tu çira devê xwe tînî ber guhê me, xwe nêzîkî min dikî? Ewî got, Heqê xefê ew e ku bi xefîtî bê gotin. Lazim e ew tişta ku xef bi xefîtî bê gotin welewkî ti kes li wa da tune, li wa derûdora tune bijî.